Hemî nexweşiyê me, hemî kar û xebatê me radigihîne. Xêrhatina we dikin destpêkê. Ev êrîşên ser Şingarê em hemî zanin ji ber Şingar ji bin kontrola hinek layen siyasî derketiye û ew ê erqelê çê bikin da xelk venegere vir hedefa wan Ew plana nehê cotmehê pêk bînin. Ew êrîşe berdewam bikin. Wek xwestek tê nekirin, ev êrîş bi xwestek tê nekirin. Şinik alîn siyasî ve dixwazin êrîş bêne kirin. Li gor xwestekê wan, li gor berjewendiya xwe ew jî van plana pêk tînin. Hêza li vira heyî ye beşe yê çeçê Asayîşa Êzîd Xan e. Ew jî zarokên Êzîdiyan e. Ew jî demekî îmalmîrat de demekî bi zehmet de ev hêz hatine damezrandin li vê derê û ji derveyî van hêza behweriya me bi tu hêzî din nayên ji ber hê ew hêzê dixwazin se bên berî jî li vê derê bûn ew fermana 38 bi ser me de hat 2014 Bi hezara keç û jin êxsîr bûn, hatine kuştin. Êrîşê li hatina mîr de ew dene diyarkirin îhtirafê bi Êzidiya nakin, wek mîrê Êzidiya şandine vir ew jî bernamecekî siyasî hatine vê derê. Ew karekî siyasî kete bes bêjim ne wek ji ba xwe hat wek serdan wek Êzidî wek mîrê Êzidiya serdana vir bike. Ew jî şinik layan weka Mislaha xwe şandine vir û him bi hebûna wî êrîş hatine ser Şingar. Bi mehne îhtirafê bi Êzidiyan nakin wek mîr hate vê derê ne îhtirafê bi mîr dikin û ne bi Êzidiya dikin. Ev ji xwe xweya ye. Li hatina wî dev derbe çêbûn û lazim bû wî jî weka peyama xwe daba wek hilwestik daba li vir de ragihandin aliya ragihandinê de û hatba şermezarkirin ji layê mîr ve ev êrîş hatin kirin li wicûdê wî de vê. Vê weke te gotî û medya heka milet li şarê jî dibîje dibîje çi hinek mal vegeriyan hatin hinek mal çûne ser cîwarê xwe kiya karekî xwe bikin ew teyare wê we derbeyna lî de li şemal kel qiblet wê wî karî sekinînê nahêle alem mirtah bibê nahêle alem dilxweş bibê. Ev gotinê ke dibêjin ne êzîdî ne ev derew e hema bi Xwedê babê yekî ew doh te dî li xane kevin da nuqteke asayîşê de babê wî gote min got wele got lawikê min kurê min got çûbû got derketibû dê li wê saetê de got hema got derketibû got çûbû yakey tî de ba got mala Xwedê ava got metel kurê min ney tî de bû got va kî tî de ya êzîdî tî de ne li van cî û ev ê ciyê ka hedef digirin êzîdî tî de ne em jî zan ya beşê êzîdiya asayîş êzîdiya. Xwedê hikûmeta nû û a kevn here bêdenge em zanin û ev hikûmet jî hima nefsa ev na nû ye a kevn e. Dîsa reîs em zanin ji kê hizbê ye û reîs wizara ji kê hizbê ye û di perleman ji kê hizbê ye. Ew in wan dîsa ji xwe re payê kiriye. Hima her weke berê ye em zanin û Şingal a ez dî min dibîjim Şingal na Iraqê ye. Vêca hinek ji hevalên me jî nediradîne. Çima Şingal? Şingal ne Iraqê ye. Şingalê bi tenê de. Çima li Beej nade? Beeja Iraqê ye, Telehfara Iraqê ye, Rebîa Iraqê ye. Li van her sê ciya nade. Hemû Iraqê bes Şingal ne Iraqê ye. Em xwe hesab nakin Iraqê hinek ji me rastî.